Donald Trump beriya Hillary Clinton şikest bi saziyên rapirsên Emrîka anî û bi serkeftina xwe asta akademîbûna rapirsên wan xiste bin pirsiyarê ve. Li gor wê yekê di çend mehên borî de pêşbînên piraniya saziyên rapirsê di berjewendiya Hillary Clinton de bûn. Donald Trump bi serkeftina xwe cîhan rastî hêbetiyê kir. Xelkekî gelek pirsiyara wê yekê dikin, Trump çawa şiya ser bikeve di demekî de. Piraniya serkirdeyên hizba xwe jî bi dijî wî bûn. Serkeftina Trump dibe gelek sedem hebin, lê şilovekarên siyasî zortir behsa çend sedemekan dikin. Yek, Piştî heşt salan ji desthilata Demokratan as heye beşek ji denderên Emrîka hizir digorîna hizba desthilatdar kiribe her wek çawa hevdem digel hilbijartinên serokatiyê de Komariyan piraniya kursiyên Kongresê jî ji bo xwe misoger kirin. Du, Trump di kempîna xwe de serkeftiyane xwe weke kesekê cuda derxist. Trump şiya xwe bike hêmayê wan beşan ji welatiyên nerazîbûnên Emrîka ku dijî desthilat û siyasetmedarên xwedî derbasbûyî her du hizbên serekî ku li çend deyên derbasbûyî Emrîka îdare kiriye. Hevdem digel wê yekê jî Trump şiya Hillary Clinton weke hêmayê desthilatê pênase bike. Sê, Trump zîrekane şiya xwe weke kesekê ti bi tinê û zulmlêkirî pênase bike. Demekî ku piraniya medya û kesayet û siyasetmedarên berniyaz piştevaniya Hillary Clinton kir, Trump bi berûva jî piraniya siyasetmedaran li hemû piştevaniyên medyan ji bo hevrikê wî têk neçû, belku bi xwe bi zeqkirina van piştevaniyan ji bo hevrika xwe bi berdewamî tekez ji wê yekê de kir ku ew bi tenê pişt bi xelkê Emrîka girê didet, nek bi medya û siyasetmedaran yên bi ezmûn. Bi vî awayî şiya serinca piraniya ji welatiyan li bo cem xwe rabikêje. Çar. Trump her li destpêkê ve Emrîkiyên spîpês weke bingehê cemawerê xwe pênase kiribûn. Her ji ber vê yekê ji bo bidestxistina dengê wan bi berdewamî dijî koçberan û û hevregezbaz û misilmanên tundrew diaxivî. Pênc. Tekezkirin li ser vegeriyana heybet û hêzê ji bo Emrîka yek ji dirûşmên serekên Trump bû. Trump bi rexnegirtin ji siyasetên derve ya Obama bizav didan wiha li Emrîkên nasyonalist bigehîne ku heybeta Emrîka di cîhanê de şikestiye. Bo nimûne amaje bi siyaseta Obama li Iraqê dikir ka çawa xwîna serbazên Emrîkî li Iraqê riştiye. Lê Obama Iraq radestî Îranê kir. Trump bi vî awayî şiya dengê Emrîkên nasyonalist ji bo xwe misoger bike. Şeş. Ne bi tenê li Emrîka belku li welatên din ên Rojava jî li van çend salên dawiyê de bi sedemê zêdebûna tundkariyên DAIŞ û grûpên tundrewên Îslamî pêgehê siyasetmedar û tundrew û nasyonalistan bihêz bûye. Her ji ber vê yekê dibe yek ji sedemên serkeftina Trump ji bo zêdebûna tundkariyên DAIŞ û grûpên tundrew vegere. Heft. Sebaret bi arîşeyên aboriyên Emrîka Trump soz daye ku derfeta kar bêtir ji bo welatiyan çêbike û aboriya Emrîka jî bihêztir bike. Derbarê wê yekê jî Trump bi berdewamî serkeftinên xwe di biyavê bazirganî de bi bîra dengderan diînan ku çawa di biyavê bazirganî de serkeftî bûe wiha jî dikare di pêşxistina aboriya Emrîka jî de serkeftî be. Heşt. Bi nerîna beşek ji şilovekarên siyasî yek ji sedemên serkeftina Trump ji bo lawaziya hevrika wê wate Hillary Clinton vedigeret. Hillary Clinton di nava beşeka berçava raya giştî Emrîka de keseke xweştivî nîne, di vê yekê jî de Trump şiya bi bîranîna bêdenge Hillary beramber bi xiyaneta hevjînê xwe yan jî bi bîranîna bûyera balozxana Emrîka li Lîbya hindên din sîmaya Hillary Clinton li ber çavê dengderan kirêt kir.